ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار. Lewra Xuda Ezze we Celle di şexsê wî de xîtabê bi me tema teva re dike. Em tev muxatabê emrê Xuda Ezze we Celle ne. Ji ber vî qasî Xuda ji me re dibêje, Ey însanno! Rabbê we ji we re rêkek rê kiriye, şerîetek rê kiriye, heyatek rê kiriye, nîzamek rê kiriye, tabiî vê nîzamê bin, li gora vê nîzamê heyatê bimeşînin, ji bo ku ev nîzam bibe heyat ji we re, ji bo ji we re bibe bername xebat û xizmetekî bikin. Elbette di vê dunyanê de hin ji bonî ku we ji riya Xuda dûr bikin, wê gazî we bikin, wê. Rêçê pîs û nebaşanî we bidin ama tabiî wana nebin. Eger ku hûn tabiî wana bibin, roja qiyametê ewana li hember Xuda nikan feydekî bidine we. Ji ber vî qasî nexwe ser me lazim e ku em li gora emrê Xuda, emrê Resûlê Xuda bimeşin. Pêxemberê me jî dibêje aleyhissalatu vesselam, dibê la yu'minu ehedukum hetta yekûne hewahu tebi'en lima ci'tu bihi. Kes we nabê xwedî îman. Hetenî ku win hewa xwe, heyata xwe, xwestina xwe, dilxwaziya xwe tabiî şerîeta ku bi min re hatî rêkirin nekin û nabine xwedî îman. Nexwe hetenî ku em bibine mu'minê qenc, mu'minê heqîqî, em mecbûr in li gora şerîeta Muhemmedî heyatê bimeşînin. Îslam ruhê azadiyê ye, Îslam ruhê serhildanê ye, Îslam ruhê mêraniyê ye. Tarîxa Îslamê binêrin, însanê ku beriya misliman bibe ku pênc quruş qîmetê wî tune bû, zilamtiya wî tune bû, wextê misliman bûye weke şêralê hatiye. Muşrik serê wî civiyane nikarine kelîmeke şirkê pê bidine gotin, welew kî ruxseta wî dayî hebû. Hem quwetê xwe beşerî tev di vê biyanekê de teserrûf kirin, xerc kirin, Te ji bo nîkumet Îslamê dûr bikin. Muslumanan li hember wan zehf eziyet dît. Hê jî ehlê îmanê, ehlê Îslamê di erda Îslamî de li hember van fîkrên xerîb zehf eziyet û zerar dibîne. Nexwe ji bo vî qasî hetanî ku em karibin li ser heqiyê heyatê bimeşînin.